Xelk yanî xelkê me yê koçberê Efrînê heştê ew di dê mehê duzdan ew kanûn ew kanûna yekan carek din koçber bîn wê demê bikin hejmara wan yanî derdora 80,000 heta 90,000 kes bî. Ê berê xwe dane herêma Şehba ew ê Tebqa li Tebqa û hinek li Reqa jî belav bîn û rewş em dizanin derdora niha nêzî mehekê em li Tebqa û li Reqê li Hesekê xelk belav bûye. Rewşî hîn ne baş e ji ber ku heta niha xelk bi hacetên alîkariyê ne ji ber ku hinek mirovê wan girtî revandî hene heta niha rewşa wan ne diyar e ji ber ku hin malbat in derbazî Efrîn bîne hinek derbazî Şehba ew Tebqa bîne ew hinek malbat bi beşek li Şehba li Tebqayê beşek li Efrînê ye yanî ji hev qut bîne rewşê wan pira ne diyar e girtî revandin hene. Heta naka behsê êkê hindayî hene, hindayî jî zehmetî ji ma wan jî pir e û li virê jî li Tebqa jî gelekî zehmetî rastîn hene. Hîn penaber bi hacetên alîkariyê ne, demserê bistanê sar e. Yanî hinekî em dibînin di vê derê de aloziya rewşa mirovî yanî di vê derê çêdibe. Belê Birêz Îbrahîm yanî rewşa koçbera te diyar kir jî li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û ji destpêka goberê xwedan herêmê Rêveberiya Xweser tevî ku zehmetiyan dikişîne ji aliyê derfetên alîkariyê lê tiştê pêwîst kir. Di aliyên din de tu aliyên din alîkariyên koçbera dikin? Heta niha ti alîkarî me nedîtin yanî wekî hin hebin jî ê di rêxistinên hundirîn e yanî gerîmê Tebqan e, Gereqê ye lê ji aliyên navdewletî û civaka navdewletî ew alîkariyên mirovî tune ne. Ew tişt heta niha kesî ti wê bend behsa wê alîkariyê nekirin. Tenê derfetên ê Rêveberiya Xweser li wê deverê yanî hebîn û xelkê di hundirî wê Civaka Bakurê Sûriyê yanî wa jî spasiyê wa jî dikin ke kanîn hinekî malê xwe vekirana, kanî bi alîkarîn bikirana li Kobanê li her dever. Yanî rastî me du beş wê dîn yanî ke em bibêjin ke xelkê me yê Kurd û Ereb yanî rastî xelkê Tebqa û Reqa yanî gelekî malê xwe vekirin û heta niha jî me çavê xwe jî dîn alîkarî jî dikin yanî saeta wa xweş. Û xelkê me yî ke kurd, kurdê yanî em ê Efrînê, em dide derbasî hir û gel li Qamişlê bîne, li Hesekê bîne, li Kobanê bîne lê bi serî de yanî ez dîsa spasiya gel dikim lê bes herî bêtir xelkê Kobanê yanî gelekî zaf alîkariya xelkê Efrînê kirin, malê wan, tiştê wan me çavê xwe didît çawa rojane dihatin digotin çi kes penaber hebin ê Efrînê malê me malê wan e. Rê telefonê li wan ji me re dişandin û heta niha jî alîkariyê xwe ser xelkê me qut nekirine û ji ber ku em dibînin jî rewşa wan jî zehmet e, gef li ser wan bîn lê lê dîsa jî birayê xwe Efrînî bi kelek xwe yanî kelek wan sekinîn alîkariyê wan kirin.